Xêratin temaşvanê hêjayê ezîzî delal. Li Mizgîn Têfa û îro min daxwaz kin çend gotinê diyar bikin li miletê me yê Kurd. Miletê me yê Kurd ji kur hatiye û li ku derê jiyana xwe derbas dike û zarokê kê ne. Îro em dixwazin ji pirtûka pîroz vê kelamê bînin cih. Ji Încîlê dibêjin em bêjin pirtûka pîroz gotina Xweda. Çawa Xwedê gotina xwe aniye bi cih, pîrozî û xelatî ji bo miletê dinyayê tava. Lê em daxwaz kin îro ne ser wî tiştî biştexilin, a daxwaziya me îro em ser miletê Kurd biştexilin, miletê Kurd ji kur hatiye û li ku derê jiyana xwe berdewam dikin û li ku derê em meîşeta xwe dieyşîn. Li vê derê em daxwaz dikin pêşî bêjin zaroyê kê bûn? Ji kur hatina li ku derê hatin dinyayê. Miletê Kurd li berê de medanî em bêjin di gotina Xwedê de pirtûka pîroz de dibêjin Kurd medanî ne. Ne farisî ne, ne ereb in, ne tirk in, ne ermenî ne, ne aşûrî ne. Kurd medanî ne. Di gotina Xwedê de ya pîroz pêxember Daniyêl de dibêjî di vî gotina ser ziman tînê pêxember Daniyêl 600 salî berî Mesîh Xwedan werê dinyayê li dinyayê jiyan dikir na miletê Kurd û na medaniye de. Di gotina xwe de pêxember Daniyêl ev gotina ha aniye ser ziman û bi cih aniye. Lê berî ku ez gotina pêxembertiya Daniyêl em bînin ser ziman, em daxwaz dikin pêşî bêjin min zarwê kê ne, ji dûndana kê ne miletê Kurd medanî. Ew bi xwe zarwê ê Yahfêt in ji dûndana Pêxember em bêjin Nuh. Ji ya Nebî Nuh in. Ji dûndana Nebî Nuh in Kurd jî kê. Hem di mirovê dinyayê teve de ji dûndana Nebî Nuh in. Lê em daxwaz dikin bînin ser ziman û şîrove bikin ku miletê Kurd medanî zarê Yehfêt in. Yehfêt kurê Nebî Nuh e. Di vir de dibêjî Mûsa yek, pêxember Mûsa di vê gotina wî de hatiye bi ser cihkirin, bi ser zimankirin. Dibêje Yehfêt, dibêjî ew kurê kurê Nebî Nuh bû. Ji kurê Yehfêt zarê em bêjin ê Nebî Nuh ji nebiyê wî yî Medan hat. Medan hat û em bêjin Gomor hat, em yanî Med Yawan hat û Tobal hat û Mêşax hat û Tîras hat. Yanî ev her zarê wî hemî çi bi nav hatin kirin, lê miletê dinyayê, qewmiyetê dinyayê hemî ji zarê Nebî Nuh hatin dinyayê. Yanî çi Farisî bê, çi Kurd bê, çi Ereb bê, çi Almanî bê, hemî ji dûndana Nebî Nuh li dinyayê bela bûn. Lê em bêjin îro di hatina ser vê gotinê ne ser miletê dinyayê tevan bêjin, em ser miletê Kurd bêjin. Kurd di bavê me em bêjin medanî pêşî ew bavê me ê pêşî ew medan ji sexelî Nebî Nuh e. Ew kurê Yahfêt e ev hat ser cê xwe. Ev vê gotinê em dixwazin ku şîrove bikin yanî miletê Kurd çima hatiye îro koçberkirin, li çima navê wan tê windakirin ji ber ku miletê dinyayê naxwazê ku Kurda bidê naskirin cih û warê wî yan jî ke bêjin destpêka pêşiya dê û bav û kalê wî. Gelek îro dibêjin em elewî ne, em êzîdî ne, îro di gelek bi zimana hatine gotin yan jî ke gelek diyanet de xwe din naskirin. Gelek dibêjin em ele yanî em bêjin em sunî ne. Lê ev tiştê her ne kurdan ne nebû, ne medanî ye tiştê her tune bû. Ji ber ku medanî tiştekî din diebidandin, ebidandina wan ne bi yanî ne bi diyanetê îro ku em di pê re min rûnin. Îbadeta wan em bêjin ji berê de roj û agir bû, lê em daxwaz dinakin yanî îro li ser ser îbadetê biaxivin. Daxwaziya em ew e em bêjin yanî ji pêxember Daniel çima yanî gotina medana ya kurda anî ser zimanê xwe. Pêxember Daniel 600 salî berî jiyana Mesîh ser erdê ku jiyan bike Mesîh hatibû dinê li nav kurda li wê derê jiyana xwe derbas dikir hingî wexta ku dema Babîlon wlatê Îsraîl ê cihû em bêjin koçber kiribû. Di vir de Daniel dibêjî, pêxember Daniel dibêjî, yanî gelek devera de em bêjin Daniel ya şeş de dibê, ya pênc dibêjî. Dibêjî min bi xwe jî kê yanî dibêjî yan ya şeş dibêjî, Daniel ya şeş dibêjî, dibê Darius, Darius yê Medanî di hingî wexta ku ew ket ser hikmê Ê qewmiyeta Kurd û Farisiya di wir de hingî emrê wî 62 sal bû. Emrê wî 62 sal bû Darius wexta ku ket ser hikm û hikmê xwe li ser miletê Farisî wê medaniya kir. Pêxember Daniel bi xwe ew Yehûdî bû. Lê daxwaz dikim ne ku yanî em bêjin miletê ji bo çi pêxember Daniel hatibû nav wan jiyan dikir. Ew koçber bû, hatibûn Babîlon. Wexta ku Babîlon ew koçber kiribûn, nav welatê Îsraîl şer hatibû derkirin û hingî mal wêran kirin. Lê her tiştê ku em dibînin di vir de. Ji ber ku îro dinya dixwazî ku qewmiyetekî yan jî kî welatekî winda bikê. Lê Xwedî vî tiştî winda nakê. Çima Xweda ji ber ku hiş hemû mirovî dinya dikê. Xweda hiş hemû mirovî dinyayê dikê. Xwedê nabê tu filan kes û bêvan kes î. Xwedê bi tu mirov î. Em xwe hemû mirov hatin dinyayê. Em hemû zaroyê Hew û Adem in. Yanî kesek jê di çêtir na. Em hemicik yek mirov. Em ji yek mirovî hatine. Em hemû mirov xwîn û goşt in û hemû mirov jî kê bi sûretê Xwedê hatine çêkirin. Ew pêxember Mûsa dibêje Xwedê got, Werin em ê mirov bi sûretê xwe çêkin. Daniel gava gotina miletê Kurd de jiyana xwe dikir, Daniel pir ber çavê Darius hat xuyakirin. Yanî mirovekî şarza, bi eqil, mirovekî terbiya, mirovekî bi qewat û bi hêz, mirovekî jêhatî. Lê ne bi qewata Darius bû. Yan jî kê bi qewata Daniel bû, bi qewata Xwedayê ê herheyî bû, Xwedayê mezin, Xwedayê Îsraîl. Xweda çi dibêje? Dibê Xweda ez Xwedayê Îsraîl im, navê min Yehwe ye. Di vir de em daxwaz dikin ku em bînin şîrove bikin. Wexta gava ku Daniel wê derê jiyana xwe derbas dikir, hingî jî kê em bêjin Daniel heşt jî kê dibêje ser vî tiştî. Di vir de jî kê dî Daniel ya heşta yanî em dibêjin ew ser miletê Kurd yê Farisî pêxembertî anî. Lê ew pêxembertî em ê niha werin ser vê pêxembertiyê jî kê. Di vir de jî kê Daniel pêxember ya heşta jî kê ser miletê Kurd hatiye şîrovekirin û aniye ser zimankirin. In ew dibêjî di destpêka salê de Darius kurê wî xêrxweş ew navê wî xêrxweş bû ew hat dinyayê û bû melek piştî ku bavê wî mir û Daniel li cem xêrxweş jî kê ez dixwaz bi zimanê farisî wan dibê Ahrejvêroş Navê wî bû. Di vir de ew jî kê wî xebatek pir mezin û gelek jî kê qiralekî pir mezin bû na miletê Kurd û Farisiyê de û Farisî û Medanî di bin hikmê wî de bûn. Ew jî kê bi xwe Medanî bû. Ew bi xwe jî kê Medanî bû, xêrxweş ew jî kê Medanî bû û ku em bêjin Kurd bû, em bêjin niha îro navê Kurd ku em pê tên tê naskirin, Em vî navê ku Medanî em pê hatin naskirin, hat windakirin. Ji ber ku daxwaz kirin ku Kurd cihê wan were windakirin, cih û warê wan were windakirin. Lê heta bi tiştê kevnariya wan, cih û warê wan were windakirin. Lê vaye em dibêjin gelek cara ez dibêjim pirtûka pîroz bi Încîlê miletê Kurd karê xwe jî nas bike, cihê xwe nas bike, dê û bav û kalê xwe nas bike û ne vî tiştî tenê jî nas bike, miletê Kurd karê Xweda nas bike. Xwedayê rastî, Xwedayê zindîn kî ye? Çima pêxember Daniel di wî wextî de di nav Kurda de xebateke pir mezin dikir û mirovekî wilo bi eqil û jêhatî û Xweda pêxembertiyê pir mezin navayî nav Kurda dikirin? Me gelo di nav Kurda de pêxember nebûn ku wî pêxembertiyê bikin? Na, nebûn, ji ber ku Xweda xwe bi qewmiyeta Îsraîl da naskirin nav mirovê dinyayê. Tamam, ev tişt em ê piştre vîdeo em bêjin fîlmê du ku em dî çêkin em ê ser va tişta jî bînin ser ziman em ê şîrove bikin. Miletê dinyayê gelo Xweda nas a yanî Xwedê ne nas a? Ev tiştî em ê bînin ser ziman. Em di vir de em bêjin miletê Kurd yanî ne misilman bû û ne êzîdî û ev tiştek ev nav tune bûn. Miletê Kurd em bêjin yanî hin zerdeştî hebûn yan jî kê hin magos hebûn hin jî kê yanî bêjin em mîtrans mîtran hebûn. Di vir de gelek dîn û diyanet nav Kurda jî hebûn. Yanî her yekî tiştek dikin atan qatanî hebûn atanî hebûn. Gelek tiştê wan jî kê îro li hindiyê xwe ya dikin. Nav hindiya jî kê îro tiştê wan xwe ya dikê. Lê ew tiştê ha ku ser hindiya wan tê gotin em bêjin arîna. Em bêjin arîne. Kurd arîna. Em bêjin farsî arîna. Efxanî arîna. Hindî arîna. Yanî gelek ji va tişta em karin şîrove bikin gava ku em ser va tişta rûnin em Încîla pîroz em binêrin çawa Xweda bi pirtûka xwe yê pîroz xwe miletê Kurd karê bidê naskirin. Miletê Kurd çawa karê hem Xweda nas bikê hem jî xwe nas bikê. Di vir de jî kê em karin binêrin wexta ku pêxember Daniyêl pêxembertiya xwe dike ser miletê Kurd û ser miletê Faris çi pêxembertî kir. Pêxembertiya wî herî bilind gogava wexta ku Iskenderî çar qirnan. Yanî miletê Faris û Kurd gelekî qewmiyeteke pir mezin bû, yek qiral ser her du dihatin kirin, hem wexta ku qiralê em bêjin ê Medanî bû ser Faris û Medan emir dikir û yan jî kê hem ê Faris û yê Medanî yanî kija ji qewmiyet kijan bi eqil hat dikirin mirovekî şarza mirovekî jîhatî didîtin ew mirov dibû qiralê ser wan ser her du ciha re yanî ser Farisiya û ser Kurda Medaniya re. Di vir de bes pêxember Daniel nîşanek anî. Pêxember Xweda pêxembertî anî ser ziman. Pêxembertiya ya ku anî ya heşta. Pêxember Daniel di ayeta heşta de dibêje. Dibêje pişt binêrin min çavê xwe gava min hilda û min dît. Min dît weka em bêjin heborekî distiro. Yanî em bêjin weka dibê heborekî distiro ew dihat yanî ew gelek qeweta wî hebû û bi qewet bû û gelekî jî kê xwe didît. Û dibêje bes vaye min min yekî didît heborekî di ew hat ji aliyê Yûnanê ve ji wî alî ve dihat û ew bi yek stiro bû. Dibêje binêrin waye çi min dît. Gava ku dibînê dibêje ez mam ecêb mayî. Di vir de wexta ku pêxember Daniyel vî tiştî dibînê dibê heborê yanî du stiro ew yanî farisî û medanî yek bûbû bûn yek qewet. Yanî bijîn bi her hev hatibûn qeweteke pir mezin jiyana xwe derbas dikirin û jiyaneke em bêjin Bi dijî dijminê xwe li hawîr dorê xwe yanî her jikê li dijî ereba Babîlonya wan jikê şerê xwe dikirin. Heta îro jikî ez dibînim ku ev tiştî her jikê li nav kurda de hê jikê xuya ye û nav kurda amade ye. Lê em daxwaz dikin ku yanî miletê kurd xwe nas bike çi awayî. Li vir de em dibêjin yanî miletê kurd kengî hat şikandin, qeweta kurda ya medaniya bi çi awayî hat şikandin û ya farisiya. Gava ku Skenderî çarqirnan em dibêjin yê Yunan, ew qiralê Yunan bû. Gava ku bavê wî Fîlîp hat kuştin û mir, di wir de ew bû qiralê ê Yunanistanê. Ew ket ser em hikmê bavê xwe. Ew wî dît ku dema Faris û Medan qewmiyeteke pir mezin li ser Yunanistanê, li ser welatê wî û bav û kalê wî hikmekî pir mezin hatiye çêkirin û bindestkirin. Ew wî hingî qeweta xwe gihan hevdu, pêxember Daniel dibêjê, ew rabû ser xwe û dijî di heborê di distiro rabû. Ew hat û şerê wî kir. Heborê yek stiro ew Îskender dibêjê, ew wî li hate şerê Faris û Medan û lê da û her du stiroyê wî şikandin. Her du stirwê wî şikandin. Wexta gava ku stirwê wî şikandin, ew ket hingî Medan û Farisî ji hikmê xwe hatin şikandin, qeweta wan bela bû. Û di vir de em daxwaz dikin yanî Xweda dibêjê bes ez ê ji te re bêjim, ey Daniel, te fêm kir gelo ev çi nîşan bû, ev çi pêxembertî û şan dida? Ew wî fam nekir gelo ev çawa bû, ev çawa Xwedê şanî kir û çawa ku heborekî du stiro yekî bi stiro karibî wî bişkênê. Yanî qeweteke pir mezin didît Daniel pêxember. Faris û Medan yanî ne qeweteke biçûk bû, gelekî mezin bû. Di vir de gava ku wexta ku Xweda jê re got ku ew hingî qewmiyeta Faris û Medan wê bê şikandin. Ew hingî wê bişkandin. Ê Daniel pêxember ayeta 80 de her miletê Kurd dikare pirtoka pîroz em dibêjin îro bi zimanê kurmancî yan jî kê bi erebî yan jî kê bi elmanî wan bi her zimana tu karî vê gotinê bixwîna. Yanî pirtoka pîroz kurmancî jî heye hûn dikarin yanî bixwînin ku yanî çi ser miletê Kurd hatiye şîrovekirin yan jî kê danîn. Miletê Kurd gava ku bibînê xwe nas bike hingî karibê gotina xwe da bixwînê Xweda ew ji bîr nekirina û Xweda hij miletê Kurd jî dike, hij miletê Faris û Ereb jî dike, hij hemû mirovan dike. Lê pêxembertiya ku em tînin ser ziman, miletê Kurd hat windakirin ji ber ku miletê Kurd dema ku Skenderî çarqirnan hingî ew şikandin, hingî biçûk hat kirin. Bes Faris qeweta wî dîsa şikest, Faris dîsa rabû ser xwe Êran. Dîsa jî kir rabû ser xwe û cih girt, bes medan cihê wî nehat girtin, hat belakirin. Ji gelek aliya ve hat şikandin. Em dizanin ku piştrî Skenderî çarqirnan dem dem paş de, em dem bêjin gelek hêdî piştir dem pêş hat û dem pêşê de hingî Osmaniya û miletê misilmanî, miletê din û ereb, miletê kurd, cih û warê wan em bêjin hat belavkirin û ji wan hat standin. Lê Xweda dibêjê tiştekî din bêjê. Xweda yanî naxwazê ku miletek yanî bê cih û war bê. Xweda her dixwazê ku cih û warê mileta dinyayê teve hebê û mirov aşîtî û bi rehetî ser wê jiyana xwe ser erdê derbas bike. Em dizanin yanî wek ku min got miletê Kurd îbadeta wî em zanin ku ne îro ev îbadeta ku dike ev îbadeta wî ya. Gelek hene dibêjin miletê Kurd bi 99% yan misilman e. Bes wexta ku em ji em rastiyê bigerhin nêvî jî hene mişûî ne, hin jî hene êzîdî ne, hin jî hene xwedê ne nas yanî bêjin ateîst in, yanî hin jî hene elewî ne. Miletê Kurd gelek tevlî hev heye. Yanî miletê Kurd. Yanî got dibê rastiyê 35% em bêjin misilman tune ye. Îro jî kê xuta got em diheşînin miletê Kurd îro xweda nas kirin. Xwedê nas kirin. Em îro dibînin Kurd jî kê hene. Kurdê em bêjin çawa? Kurdê ê em bêjin yê welatparêz em dibêjin. Welatparêz ez naxwazim ser ziman bikim navkî din. Welatparêz em dibêjin weke em bêjin miletê îroyê Rojava dijî dehş derdikevê, dijî qewmiyeta îslamî em bêjin dijî vî fikrê ramanê ha ê ku li dijî miletê û beşeriya mirova didikin. Ew jî kê Tiştê ha nav Kurda de gelek heye ku em bêjin welatparêzê Kurda ew gelek jî hene ku ew jî kî îmana xwe bi misilmaniyê nayînin. Çima ji ber ku îro em dibînin miletê Kurd xwe bi tiştekî girê daye bes ne rastî û ne rastiya wî ye û ne daxwaziya yanî em bêjin ya mirovayî pê jiyan bikê hatiye ser miletê Kurd. Miletê Kurd gereka vî tiştî fam bike ku ew pêşiya wî çi bû, medan ki bû ji ku dê hatin, pêxemberê Xwedê li nav wan de jiyan dikirin. Em dizanin ku demeke dem paşê de pêxember bi xwe dibêjin ya Daniyêl de Xweda dibêjê Kîryos melet ew dibêjin qiralê ê Farisa ew Xweda xwe bi wî da nas kirin jî kê. Gotî de goyê Kîryos Xweda dibêjê min tu ji xwe re Gêneqandî berî got min zanibî ez kime jî. Ez Xwedayê Îsraîl im. Ez Xwedayê Îbrahîm im. Ez Xwedayê Ye'qûb im. Ez Xwedayê Îshaq im. Min ji xwe re neqandî ji bo nîşanekê li nav dinyayê ez nav miletê vê dora te ez nîşanek bidim. Hingî miletê Medanî û Farisî di nav hev de ew Xweda nas dikirin. Îro em bêjin şîrovekirin zimanê Kurdî yan jî Farisî ku em herin binêrin maneya Xweda çi ye? Ew jî kê yanî em karin vî tiştî bîn ser ziman Xweda ne yanî tiştekî ji xwe ber hatiye, ev jî nîşane ji navê Xwedê ye, Kîryos nas kir û Kîros ev nav nav miletê Kurd da naskirin û bes miletê Kurd dîsa jî kê ji rê derket û ketî pûtperestiyê wan em zanin. Lê em fikra me û îro daxwestina û vê civaka me ne ser wê ye, li ser miletê Kurd. Miletê Kurd wexta ku hat belakirin li dinyayê li gelek devara koçber bû, malwêran bû. Heta li Ewropa jî kî îro pir hene, li hemû dinyayê bela bûne. Heta li Îsraîl jî kê 200,000 îro miletê Kurd li wê jiyana xwe derbas dike. Hûn karin va tişta binêrin, li vî tiştî jî kê hûn behşînin, hûn pirsyar bikin, gelo miletê Kurd bêcih û war e? Na, miletê Kurd ne bêcih û war e. Yanî em daxwaz dikin ku miletê Kurd jî kê û yan jî kê wek gotina Xwedê di pirtûka pîroz de di Încîlê dibêje medanî xwe nas bikin. Bes tiştek Xwedê ser miletê Kurd hatî gotin, Gava ku Xweda got Iskenderî çerqernan wê bê ser miletê Kurd û Faris wê bê şikandin qeweta wan wê bê malwêrankirin. Lê ev tiştekî dem paş de bû. Bes dem pêşê de jî kê îro em bêjin dema îro de di vê demê de dema hezir de pêxember Îşaya Ewî jî ser me li miletê Medan ê Kurda pêxembertî anî Xweda. Xweda bi pêxember Îşaya nîşanek dida. Em zanin ku tu carî jikê Kurd demeka dem paşê de hew rabû ser xwe û ket û heya îro jî kê em bêjin miletê Kurd ti ciwar nema bi koçber û feqîr û belengaz ma nav miletê dinyayê. Lê em behşî nuxta gon pirtoka pîroz heşîn Îşaya pêxember 13. Ser miletê Kurdî tê gotin. Dibê pêş de dem de waya Xweda wê ruhê medan dîsa rakê ser lingan. Di dem pêş de waya Xweda wê ruhê medan rakê ser lingan. Çawa yanî? Dibêjê binêra miletê medan ez ê ruhê wan Xweda dibê ez ê rakim. Divê ez ê bikin ku hewqa yanî tiştê wê ew bikin wê xezebek pir mezin bê ser miletê ereban. Yanî ne ku em dijminatî yan dijminatî xwazê Xweda xwazê bikê lê Xwedê dixwazê vê derê pêxembertiyê xwe bîne cih miletê Kurd wê dîs vegerê dîwaneka jiyaneka em bêjin beşerî û mirovayî bi cih û war kirin. Yanî miletê Kurd îro jî kê gerek zanibê ku Xweda pirtûka pîroz bi Tewrat, Încîl Xwedaya naskirin ji bo miletê dinyayê teva û pêxembertiyê wî her rast in. Ne eynî gotineka wek dibêjê filan kes bê van kes halo gotiye yan jî kê bê Xweda halo halo gotiye. Na gotina Xwedê pêxember dîne. Gotina wî pîroz e, gotina wî jiyan e, gotina wî hezkirin e, gotina wî ji bo me teva xelaskariya me aniye. Ne xwe de pirtûka xwe yan jî kî em bêjin ya pîroz ku aniye ji bo me bindestî xwe bikê. Xwedê bindestan naxwazê. Xwedan zaroka dixwazê. Xwedan dixwazê jiyanê bidê me. Lê daxwaziya me ev tiştê he ku miletê Kurd ditînê ser ziman, Pêxember Îşaya dibêje binêrin medan wê dîsa rabê ser lingan, ruhê Xwedan wê ruhê wan rake. Dibêje behşînin. Ew hingî tehde û zilm û zor dîtin, ne li zêra pirsin û ne li pera û ne li zîv dieşînin. Ew dirabin ser xwe Bi qeweteke pir hêja û yeka mezin. Dibêje binêrin heta zarokê ê Babîlonya, em Babîlon îro Iraq, ew ne pêşî navê ne Iraq bû, Babîl digotinê. Îro pêşayê bêxeber ev pêxembertî hat dibêje waye wê rabin ser xwe wê dijî Babîlon rabin. Îro li Mûsil, îro diheşînin miletê Kurd, şer vanê Kurda, pêşmerga em bêjin, yanî gelekî di Kurdên welatparêz di vir de rabûn ser xwe gava ku DAIŞ, misilmantî rabû ser xwe, miletê Kurd hingî cih girt. Hingî Kurda jî kê çim Rojava û hem jî kê em bêjin li Başûr jî kê li her do ciha jî kê şerê xwe rabûn ser lingan wek ku Xweda dibêjê, Pêxember Îşaya dibêjê, Ew hingî wê Xweda nas bikin. Dem pêş de carek din wê werê ku miletê Kurd wê Xwedê bi rast nas bikin. Ne Xwedayê ku em niha bi nas kin bi Xwedakî miletê Kurd nas dike ne. Xwedayê zindî wê werê naskirin bi pêxembertiyê xwe, bi qeweta xwe, bi hêza xwe, bi hezkirina xwe, bi rastiya xwe wê bê naskirin. Di vir de dibêje. Hingî zarokê ê Babîlonya jî bên kuştin û li zaroyê ê Medan wan naheşînin. Çima? Ji ber ku miletê Kurd û hatin gelek zilm û zor dîtin, mal wêran kirin, koçber kirin, li ser ji ber ku welatê wî destê wî derxistin û îro jî kê tehde û zilmiyê gelek dixwîn. Milet tê medanî em bêjin li vir de wexta ku Xweda dibêjî wê dîsa rabe ser xwe. Pêxember Yêremîya ew jî kê pêxemberê Xweda, ew jî kê pêxemberekî pirî bi hêz û qewet, ew jî kê pêxember demek 700 salî berî Mesîh jiyana xwe ser da erdê kê. Pêxember Yêremîya ev jî kê hengî tişt gotiye, wî jî pêxemberdî aniye ser miletê Kurd ê medaniya. Divê binêrin Xweda wê ruhê medana rakê. Heynî vê gotinê tê gotin. Û wê dijî Babîlon rabê. Û wê wê wan malwêran bike. Dibêje Xweda wê heyfa mala xwe hilînê. Yanî perestgeha xwe. Gelo çima Xwedê wê heyfa xwe ji Babil hilînê? Miletê Kurd. Ji ber ku miletê Kurd eynî wek miletê Yehûdî hatiye koçberkirin, bindestkirin, îro li dijî miletê Yehûdî kir rabê, îro tevaya Ereb, Misilmanî, miletê dijî ku wan rabin, wan jî xwazin koçber bikin wek Kurda. Lê dema dem pêşê de em dizanin ku pirtûka pîroz de ku Babil, Babîlon, Iraqî, Ereb, Li ser miletê Yehûdî şerekî pir giran anîn, fermanek û tofan anîn serê wan û bindest kirin 72 sala miletê Yehûdî hat koçberkirin û mala wan û ma xira kirin û bin destê ê Babîlonê Iraqî û Ereba da man. Li vir de bes Xwedê dibêje medaniya ez ê heyfa xwe ji Babil hilînim. Heyfa zarokê Îsraîl. Yanî em dibinêrin ku çiqa Xweda yanî tiştek em nadixwazin yanî Xweda dibêje ez naxwazim kuştin û mirin. Lê Xweda Mesîh dibêje tu çi biçîna tê ji wî tehmî bixwe. Mirov çi jiyana xwe ser erdê dikê wê vegerî wî tehmê xwe. Fi'lê û finasê ku mirov dikê ew mirov wê bê pêşiya te. Gelek cara dibêjin di gotinê de divê waye Xwedê ji bîr kiriye di zibûr de dibêje Xwedê ji bîr kiriye hew dibînê. Werin em bikin emelê fikrê xwe. Bes dibêje Xwedan ez her tiştî zanim her tiştî dibînim. Bêhna Xweda ferha. Xweda ne bi xezeb ditê. Xweda bi bêferhî ditê. Sebra Xwedê heye. Lê Xweda bi medaniya xwazê îro miletê Kurd. Pêxembertî hatî ser kirin, îro miletê Kurd li dijî DAIŞ rabû ser xwe, miletê Ereb dijî Kurdan rabû û miletê gelekî dorî hawîr li Kurda zem kirî, îro li dijî miletê feqîr û belangaz dîsa jî kê bandora xwe ser wan dikê. Xwîşk û hevalên min hêjayê ezîz delal, biraderê me Kurd, ez bêjim zimanê Medanî hûn hatin ser rûyê erdê. Bi bi zibav û kalê xwe û jiyaneke pir em bêjin koçberî û zilmîtî û belengazî we derbas kir. Lê em daxwaz dikin ku miletê Medan rabê ser xwe ne bi şûr û sîlehê xwe, bi fikrê xwe binêrin û xwendina xwe, gelo tu ji kur hatî tu kurê kê yî? Lê em zanibin ji kê ez keç û kurê kê ne, em ji kur hatine, fêda wê tune ku em nizanibin em ê herin kudê piştî mirinê. Ti fêda wê nine wexta ku em zanibin em kurê ji Nebî Nuh in, em zanibin Îsraîl jî kê û em zanibin filan kes wê filan kes jî kê zar wê Îbrahîm Xelîl û zar wê Nebî Nuh in heme. Ew îro jî kê ew jiyaneke pir pîroz derbas dikin ji ber ku Xweda soz ji Îbrahîm re da û Xweda got ez ê bereket bikim û zar wê te û dûndana te pîroz bikim. Lê em jî kê em dixwaz dikin ku miletê me yê Kurd vegerê bin destê pîroziya Xweda, Xwedayê rastî, Xwedayê heq. Ew Xweda Xwedê me jî kê derbasî jiyana ebedî kê. Dibêje Încîla Pîroz dibêje Pirtûka Pîroz, divê her mirovê ku werê û hatî dinyayê, Xweda ji hemû mirovî hez dike, daxwaz dike ku îro jî tu jî kê bi tevayî zarokê wî biba zarokê jiyana ebedî. Ne ku fila kes bê ez medanî me yan jî kê ez ereb yan jî ez êzîdî yan jî kê misilman yan jî kê ez îsraîl me ez ê xelas bim. Na, Xwedê nîşanek da dinyayê teva. Xweda Mesîh Îsa ji bo gunhê te qurban kir. Her mirovê dinyayê guneh kiriya. Bavê me Adem li Xwedê guhdarî nekir gotina wî, Xweda ew ji padşaya xwe em bêjin ji cinetê ew avêt berdayê ji wêkê koçberî hat ser mirovê dinyayê tava. Li destpêkê de kuştin nebû, hene hezkirin û rastî dê û bavê me Hawa û Adem di bextê em bêjin ê cinetê de, di wir de ê bihiştê de jiyana xwe derbas dikir, bi rehetî, bi aşîtî, bi Xweda re civîna xwe û civaka xwe derbas dikir. Lê gava ku ketin bin gunehê, Emrê Xwedê şikandin, ji Xwedê xwe dibûn û koçber bûn ketin dinyayê, hingî du kur çêbûn. Em bêjin navê her du kura Qayîl û Abîl. Qayîl birê xwe Abîl kuşt. Ji ber guneh hat ser wê dinyayê. Bira bû birê dijminê bira. Îro jî kê em dibînin ku miletê dinyayê teva bû dijminê hev di. Ew xwe gote vê rastiyê, em hemî ji Hewa û Adem in. Lê em hemî bûn dijminê hev ji ber ku me biya Xwedê nekir, me li gorî gotina wî nekir, em bûn dijminê Xweda, ketin bin destê ê dijmin û ne'letê. Lê Xweda dibêje, min daxwaz kir ku hemî mirov vegerê mala min li min. Dibêje waye mirov û kurê Adem, keçê Adem û Hawa ketin bin destê ne'letê û winda bûn diçin cehenemê. Doj, em bêjin li vir de bes Xweda daxwaz dike ku miletê dinyayê nas bike bi pirtûka pîroz. Îro miletê Kurd karê xwe nas jî bike. Îro miletê Kurd karê Xwedê xwe nas bike. Çima Xweda pêxember Daniyêl anî nav wan? Pêxember Habakûk, em bêjin gelek pêxemberê Xweda dema ku koçber bûn Îsraîl hatin nav miletê Kurd jiyana xwe derbas dikirin. Û em tişt re tê têne gotina Xwedê Daniyêl pêxember şîrovend şîrovekî li gotina Xweda Bab em bêjin Aşûriya qewmiyeta Aşûr dijî Îsraîl rabû û ew jî koçber kirin. Gava ku ew koçber kirin piraniya miletê Yehûdî anî kir nav me Kurda cih li me li cem me kirin û li cem me man. Miletê Yehûdî gelek li cem me man û nav me de jiyana xwe derbas kirin. Îro gelek miletê me Kurd, îro em miletê ê medanî em bêjin nav me de. Pir Yehûdî jî hene, sexel û sulaleta me gelek jî ji Yehûdiyan ketin nav hev, em winda bûn, lê em xwe û xwe dinas kin. Pêxember Xweda dibêjî, di pêxembertiya xwe de, pêxemberê wî dibêjî, dibêjî waya binê re, Yêremiya dibêjî, dibê hew sulaleta xwe nas kê Êfrahîm, hew kunya xwe nas dikê, yan jî kê dê û bavê xwe cih û warê xwe hewzanî ji kur hatiye. Ew jî kê miletê Yehûdî di nav me de hatiye wêrankirin û di nav me jî kê jiyankirin û em jî kê gelek ji dûndana wan in û em jî kê gereke em vî tiştî zanibin mirovekî temam nine li dinyayê ku bêjê ez ji sexelê filan kes bê ve kes em temamê ji qewmiyetê me na. Mirov her tevlîhev bûye. Ji hemû qewmiyeta tevlî hev bûye. Heta îro jî kê mirov tevlî hev dibe. Em dinêrin îro li Ewropa li hemû dera mirov zar û gulvê diçêkin tevlî hev dibin. Yanî kesekî mirovî temam nine. Di wir de gava ku melekê Aşûr hingî ew koçber kirin miletê Îsraîl hatin nav Medaniya û nav Medaniyê de jiyana xwe derbas kirin di wir de man û jiyaneka em bêjin dirêj nav me de derbas kirin û nav Kurda de man. Li îro li Îsraîlê duh eşîr ê Îsraîl windabûyne dinyayê. Tek li Îsraîl ê ku mabûn du eşîr tenê mane. Îsraîl tev de ji du eşîrê Îsraîl tev de maye. Lê ê di hemil dinyayê koçber bûne, winda bûne. Lê em zanin ku ew jî wek Kurda belengaziya xwe, koçberiya xwe gelek ezab xwar û hat windakirin. Lê Xweda îro dibêje, dîsa jî kê pêxemberê Xweda dibêje, Divê Xweda wê dûndana zarokê Îsraîl dîs bînê welatê wî. Wê vegerin û Kurd jî kê dibêjê miletê me dan wê cihê xwe zem bikê û wê pêş kevê û ser kevê. Lê em dibêjin pêxember Îşaya dibêjê milet waye şervanê serê çiyan wê werin xwe berdin serê çiyan xwarê û wê Xwedê nas bikin û bişekirînin ji Xwedayê erd û ezman re. Yanî ne ev xwedanê ku niha nas dikin miletê Kurd wê xweda dibêje wê nas bikin, xwedanê rastî wê bê naskirin. Hingî wê bê naskirin ew kî ya, navê wî çi ye, çima daxwaziya wî ji min a, çima daxwaziya wî ji te ye. Heger ku em miletê Kurd jî em medanî ku welatê me çê bibê, cih û warê me çê bibê, bes gava ku em bêjin, Ruhê me xelas nebê tu fêde nine. Ji wê kê re em daxwaz dikin ku bi zimanê kurdî pirtûka pîroz em bêjin Încîl, em bêjin Tewrat gotina Xwedê li nav miletê kurd werê belakirin, miletê kurd ji bo wê werê xwendekirin, bi zimanê xwe, bi zimanê pîroz werê avakirin û dîsa jî kê vegerê li Xwedan, Xwedanê ku pêşî bê bavê me Adem Qebûl kirî û ew çêkirî û ew ser rê kirî, em jî kê vegerin mala Xwedê bi Îsa Mesîh. Ji wê ke Îsa Mesîh dibêjin, Werên ba min, ê barê we giran, barê min sivik e, nîrê min nazik e. Aşîtî û rehetiya xwe zê bidime te, ne wekî evê dîneyê. Ez hêvîdar im ku dem paşê de gava ku mirov xwe nas nekiribê, vegerin li wê dem paşê de û binêrin çawa Xwedê ser mirovê Kurd diştexilê. Min kurtayî got, min kurtayî ser miletê Kurd got, gelek pêxembertî li ser miletê Kurd hatiye kirin di Încîlê de. Bixwînin, bixwînin, fam bikin, azad bibin miletê Kurd. Ji fikrê xwe, ji rihê xwe, ji cesedê xwe. Xweda ji bo rihê te aniye pirtoka xwe, ji bo laşê te aniye û ji bo jiyana ebedî ji bo te aniye. Ez hêvîdar im ku dem pêşî de miletê Kurd pêş kevê bi gotina Xwedê û miletê Kurd û mirovê dinyayê tev de ez spas dikim Xweda Mesîh we tev de pîroz bike û em daxwaz dikin ku Xweda we bereket bike û bereketa Xwedê pîroza Xwedê li ser we dinyayê teva bê. Û ez hêvîdar im ku dem pêşî de gelek vîdeo em ê bînin ser ziman, ser zimanê kurdî ku milet xwe nas bike, dîn û erf û adet çi ne, ji kur hatine û zaroyê kê ne û ji bo çi hatine çêkirin, gelo ma rast in yan jî kê hemî jikî xapoker e yan jikî fen û finas em hatine windakirin, çavkorkirin, dilê me hişk hişkkirina, fikrê me jî kê wek dûndan kirina ji bo em xwe da nas nekin, em rastiya xwe nas nekin, em pêşiya xwe nas nekin. Spas dikim ji bo tevde birayê me Ezîzê Hêjayê Delal xwe ji piştgirê me Xweda we pîroz û xelat bike. Spas.